Sadê Kenûsî keyfa serfiraziya xwe dike. Ew ji Botswanayê ye û di 20 saliya xwe de bûye yekemîn boksora jin ku ser navê welatê xwe beşdarî lîstikên olîmpiyatan dibe. I was a bully at school. Like Ez di dibistanê de ya nerawestiyayî û şerker bûm. Heftiyek derbas nedibû ku min şerek nekiriba. Mamostayê min ji ber lêdana zarokên dî ez siza kirim. Ev cawî ez wergirtim bo yariya boksê, lê li destpêkê ez razî nebûm. Paşê Kenûsî razî bû û zû bû boksoreka hêja. Wê di lîstikên ciwanên Efrîkî de di sala 2014 de xelata zêr wergirt. Belê wekî şampiyona ciwanên Efrîkayê di werzişeka mêrtê de xurt, ew rastî tengasiyan têt. In Botswana we have few women in Li Botswana kêm jin di boksê de hene. Perwerdeya wê ya dijwar e. Divêt em gelek kar bikin, eger hejmara jinan kêm bît, ew jî dibe zehmetiyek. Mamosteyê tîma netewî ya Kenûsî Lûza dibêje serkeftinên wê di werzişê de handanê dide jinên din yên ciwan. It has been a bit difficult. Zehmet bû, belê noke ez bawer dikim ku ew di boksê de pêşkeftiye. Hemî ciwanên lêre ew yek dîtiye, wan serkeftinên wê û serkeftinên jinên din di boksê de dîtiye. Kenîs Katîsenç ku di werzişê de piştgiriya jinan dike dibêje ku Kenûsî pêşenga jinan e. It's an achievement that Ew serkeftinê û harîkariyê de deme ku em piştgiriya jinan bikin di werzişê de. Dîsa ew serkeftine karê me bi sanahî diket û me ji astengiyan diparêzît û giftûgoyan bikin ku jin berdewam bin di werzişê de. Karbidest hêvî dikin ku serkeftina Kenûsî dê rêya gelek jinên din, keçên din veke ku beşdarî werzişê bibin, bi taybetî werzişa wekî boksê û rugbyê. In Botswana, the girl child Li Botswana biçûkên keçê gelek caran divêtin berê xwe bidin xwişk û birayên xwe yên ji wan biçûktir. Her wiha divêt ew ji malbatê re xwarinê jî çê bikin. Ya duem ew e ku cihê werzişa me ji bo biçûkên keçê ewleh nîne. For girl children.